Belê temaşevanên hêja bernama me ger û geş beşeke din pêşberî we ye. Em îro dîsa hatin Kurdistanê, em ê gundekî Kurdistanê gundê Andokê we bidine nasîn. Gundê Andokê gundekî dîrokî ye. Em ê îro tevahî bigerin, em ê binherin hela gundê Andokê gundekî çawa ye. Em ê hem şênî wan re biaxivin hem jî gundê Andokê we bidine nasîn. De kerem kin em gera xwe dest pê bikin. Merhaba ji te re. Çay başî. Halkevê te çi ne? Te tawuqek daye destê xwe tu çî ku? Çime giyoy. Çime giyoy. Em hatin gundê we me got em andûkê biçikeyî bigerin we nas bikin. Kêfa we çend e pêşî kurtahî te binasin tu kê yî çi dikî te tawuk daye destê xwe tu çi dikî biçikekî behsa wî bikin. Giyoyê ji pez re giyo tînim çime piştê wî jî çime cimeyê. Na çime li mêjê. Barê tawukê çi dibe tu çi dikî? Barê tawukê giya bar dikimê. Çi dikî gîha? Giya dimin dime pez, dime heyanê. Piçkekî behsa gundê xwe me re bike. Gundê me çand kî ji gundê me. Em hatine gundê we nas bikin, gundê we bikişînin. Newale, kendale, xweş nîne cîmê. Çima gundê ez pir xweş e nabînî dîro ewa wî dîmenê wî darê wî ava wî. Gundê me xweş nîne, gundê me rind nîne. Gundê me qey xweş nîne. Çima? Ne orada. Çand ki me ji gund. Tu çi dikî vira wî çaxê? Ez? Ez îcar îsal ji pê re diçim. Çi ku? Çime Stenbolê. Ê baş e gund berdidî yanî. Tavukê tu ça çêdikî kîjan dara ba çêdikî? Rind dişiqite tavuka te. Tavuk xweş kaş dibe. Darê kevotin. Kevotin. Ça çêdikin evî tavukê? Evî birxiya çêdikin, bi tavşiya çêdikin. Xwe çêdikî tavuka xwe? Erê wila bi xwe çêdikim. Eh. Ê ça çêdikî hela behsa çêkirina tavukê me re bike. Ya niha ja bes e li mêja min çû. Belê temaşevanên hêja bernama me ger û geş gundê Andakê didome em niha hatin çend hevalê me yê keç û dayika me li vir nan lê dixe em ê piçkekî ser tenûra wî ser arê wî hevirtirşkê wî girikê wî em ê piçkekî dayikê re û keçikan re sohbet bikin dayê tu dikarî behsa tenûrê girikê xwe arê xwe nanê xwe yê xweşik me re bikî. Em hevîrê xwe dikin tendûra xwe hil dikin nanê xwe lê dixin û nanê xwe dipêjin 4-5 roja carekî lê didin. Nanê loş vedikin, qatiq behnê tînin, mê misafirê wekê we bi xêrê Xwedê ser çavê me re, ser serê me re hatine, bi xêrê Xwedê hatine. Îthacî we çi be, lazimiya we çi be, nanê xwe, ava xwe, xwarina xwe bixwin, ser çavê me re hatine. Piçkek behsa ar bike, hûn ar arê we xwe ye yan hûn febrîqê distînin hûn ça dikin? Arê gundan e, genim e. Em dibine aşê dihêrin, tînin, dihewînin. Lê dixin, dixine hevîr û lê dixin nanê xwe dipêjin ê fabrîqê nîne. Hinek ê fabrîqê tîne, hinek ê gunda tînin. Pê lê dixin, dixwin û dipêjin ew qas e. Berê dayika min şev radibû hêrî hevîr çêdikir, hevîr tirş davîtê heya sibê ancax tirş dibû. Niha jî hûn wisa dikin yan na? Niha bige maya. Em maya diavêjinê û tendira xwe hel dikin nanê xwe lê dixin. Ew qas e. Belê. Pekî tu nanê laş xincî nanê laş tiştekî tenûrê çêdikî kada çêdikî yan jî tiştekî din çêdikî? Em nanê deste nerm lê tep tepe lê dixin, kerde lê dixin û nanê loş lê dixin û ew qas e. Kade lê didin, çi lazim e heye axê lê didin pê çêdikin. Pekî piştî tenûrê tu sergîna ez barîm vedixî ne wisa? Piştî ser agirî piçkekî bihurî piştre hûn berê wek mînanî berê lingê xwe dixine tenûrê çîroka ser tenûra dibêjin yan jî Xwarin marinê ji ser tendûrê çê dikin an na? Em xwarin jî çê dikin. Ama berê rabiye dî wekî berê em naçin ser tendûra yemek ser çê nakin dibûne firûn, bûne sobe û bûne wekî dî teşkîlata berê rabiye tev. Yani berê me ew dikir lingê xwe dixiste tenûrê ser tenûrê lîstik dilîstin îja piştra. Yani berê hebû, berê lîstik jî hebû. Ew gerek zarok çê bikin em keçika pirsine li ew çi dikin. He merheba ji te re. Ben konuşmayacağım. Em te re bak. Bir haber. Tu behsa tenûrê me re bike, tu jî alîkariya diya xwe dikî ya na? Alî nan tov dikim, wê dere temîz dikim. Pekî me re behsa piçikekî gund bike, gundê we gundekî ça ye, hûn gunda çi dikin, rojane jiyana we ça derbas dibe gund? Em sibî jî radibin li vîna helde. Firaqê xwe diçîn, şişê xwe diçîn, tiştê destan çê dikin. Xwe digerin, payîz e, sokî ye, paz e, dewar e. Zivistanê çi dikin axirî? Zivistanê tiştê dest xwe Gencî xebatê hûn çi dikin axirî? Kêfa we çi ye? Hûn çi dikin? Mijûl dibin, behsa berê dikin. Dedîqodî dikin. Kek fesadî heye yanî tu dibê. Ê baş e. Em hevalê din re ji bi axivin tu me re dixwazî çi bêjî? Tu çi bêjim çetene. Hema çi dixwazî bêjî tu çi dikî axirî? Çetene ji xwe tavê pak dikim, berx dikim jînin îşê ew e çetene. Tavê pak kine. Şoştin ser tendûrê. Na işi zor nakim. Weke hewlî giyon tendûrî ne. Greva me nîne. Ew greva pîranê jî me pon tene. Ma ya hûn jî alî diya xwe nakin, hûn jî hevîr nakin, hûn jî nan çê nakin. Ku kengê rehmetî bûm paşê em temîz kine. Pekî me pêşî em axivîn we got dengê me jî xweş e hûn dixwazin me re stranekî bêjin. He? Hûn tevayî me re bêjin stranê. Haydi. Em ê niha stranekî bi hevala guhdar bikin piştre sohbeta xwe bidomînin. Ez barim dengê we xweş e. Te pişta min da dîwara Tenê hiştin du hevala Te pişta min da dîwara Tenê hiştin du hevala Ne carekî hezar cara Vê ev çola xistim ew wê Ne carekî hezar cara Vê ev çola xistim ew wê Êvar derda da min ew wê Êvar kula da min ew wê Wê eşkîrî ye canê min Sebeba wî canê me wê Ez xortekî çarde sala Niha bûme mîna kala Ez xortekî çarde sala Niha bûme mîna kala Ne carekî hezar cara Vê ev çola xistim ew wê Ne carekî hezar cara Vê ev çola xistim ew wê Êvar derda da min ew wê Êvar kula da min ew wê Weş kiriye canê min Sebeba wî canê me wê. Spas dikim bi rastî jî dengê te sax be her bijî her wele. Spas dikin. Belê temaşevanên hêja me sohbeta xwe bira dawî kir. Em ê niha jî piçikekî nanê germ virek penêr vire em ê nan û penêr bixwin hela me binêrin tama wan ça e. Apo merheba wer me deste. Çi dikî başî? Hal kêfê te çi ne? Şamî. Kêfa te çi ye? Em hatin gundê we me got em gundê we bikişînin bidine televîzyonê. Em were piçkekî sohbet bikin gund gundê we çan e piçkekî behsa gundê xwe me re bike. Ya gund gel ku ye? He? Gundê min jî Qereksê ye Axrî ye. Du taxê me ez e. Ya tu li ku disekinî? Wele ez niha Îstenbolê disekinim. Ha, ya li kengê hatî? Wele ez teze hatim me got em werin gundê we bikişînin piçkekî were sohbet bikin hûn behsa gundê xwe me re bikin. Ê gund ji xwe lê binêre ya. Ê ja tu piçkekî me re behs ke tu maşallah mezinê gundî. Ya wa gelî ye, dar e, kevir e. Gundê we pir xweş dixuye em hatin gundê we darê wî hene ciyê wî pir xweş e hewa wî pir xweş e me got em piçkekî. Piçkekî behsa gund me re bike, behsa cimetê gund me re bike. Gundî me tev cimet dike. Na na cimetê bike, behsa sohbeta bike, behsa demên berê me re bike, behsa xwe me re bike. Berê tî sormayê de ez kom bikim got me yekî ku bikira xwe. Min got ev kefiya te çi rind e? Te ku anî ev kefiya xwe? Çi maşallah çi rind e? Te ku anî ew? Xwe kiriye anî. Te ku kirî? Min evgê kirî. Dêrxas. Dêrxas. Berê. Ê baş e. Tu çend sal e vî gundî de yapo? Ez eva bûme sed salî vî gundê de me. Sed salî maşallah wallah Xwedê Xwedê emrê emrê dirêj dirêj bide te. Na na Xwedla dirêj nedem hema bimire ma kêvayî. Çima? Bes e heyat tune. Heyat tune. Çima heyat xweş e maşallah dinya xweş e. Tu jî maşallah serxwî. Dinyayê xwe şane be meriv. Meriv dinyayê şa nebe. Çima? Çi rewsa? Ê Xwedê meriv tîne dinê dibe şa bin pê, bijîn, tema wî derxin. Mirin e axirê. Axirê mirin e. Berda ye. Erê mirine qet te çi dît dinyayê? Te qet dinê çi dît piçkekî behsa xwe me re bike. Te qet çi kir? Tu zewicî çend zarê te çêbûn? Wela zarê min çêbû Xwedê zarê min bistîne tu zara nîne. Erê wela. Kivletê min jî mirin ha bê bê kivletim. Wa. Erê wala. Kingê rehmet kir? Zî devan pênc şeş sal e. Tu niha tenê? Berê. Em dixwazin piçkekî we jî nas bikin saxbî hûn jî behsa xwe me re bikin piçkekî behsa gundê xwe me re bikin. Vay gundê me ji xwe tu dibînî bevra me zef e ji birayê xwe re bêjim ciyê me darlix e Tu ewkekî me tune ne, gelek caxekî me ku em ji ewê xwe menfîete bînin tune ne. Ji birayê xwe re bêjim, tu halê me dibînî bevra me zaf e, sermayê me zaf e. Te guherî. Ya wele em şehir de ne, em qasî we gilî nakin ha. Şehir biha ye, şehir qirêjî heye, şehir dengê ereba heye, şehir hewa pîs heye. Vir her tişt xweş e, baş e, jiyaneke xweş li heye, em qasî we gilî nakin, hûn çima qas gilî dikin? Çêtixiyê wî malê me pere nake, ekonomîka me zeîf e, em ji heyata xwe memnûn nînin. Yanê tu bêjî zaf. Pekî çi be hûn ê heyata xwe memnûn bin axirî, çi çêbe? Tune yosuzlixiya me heye, darlixiya me heye, em ji ewkê xwe em ew nînin. Te guherî. Sixintiyê me heye, made dirimiyê me rind nînin. Îca ka em çi jê memnûn bin? Ez piçkekî tu behsa aha vegere dixwazî bira kamera jî heval ji te bibînin. Sax bî spas. Tu piçkekî behsa xweşîtiyê gund bike ya. Gund hema qet tiştekî xweş tune. Ser çavan ratî, ser seran ratî. Xweşîtî ka li ku derî ye? Dewra îro de xweşîtî nemaye êdî. Ji bo çi nemaye? Çi nemaye? De xweş nîne, dinya xweş nîne. Dinya niha dewra îro de xweş nîne. Em feqîr ye mesela tiştê me tune ne, em halê me durma me tu dibînî em di nav befrê de ne, nava şilî û şilopeyê de ne ji te re bêjim. Gundê we zêdehî debara xwe çi dike? Axirî vira havînê çi çêdibe, zivistanê hûn çê dikin, çi ye debara we? Vêrima wî tune ne. Ji giya ye û çandinî me jî nan in. Em davêjin başqe vêrim vêrimilî nîne, vêrimsiz e. Erdekî rind nîne, erdê pîs e. Ji davêjim topraxa me rind ne, feqîr e, miletekî feqîr e di vê derê de. Vêrima wî tune ne. Ji birayê xwe re bijim. Gundê ya de zêde ez barim peza xwayî dikin, ne wisa pez xwayî dikin. Heywan çelik e. Heywan çelik e tê de pez mez e, dewar e tê de başqe tişte tê hatine yani vêr ma tune. Pere nake kes pênc quruş tê nade. Ewa me pê nabe îdara me yanî paz dirma pazê. Yanî hûn dibêjin qet tiştekî xweş gunda tune. Tiştekî xweş tune. Hema sade kevir mevirê me xweş e, çilo milo me xweş e. Ew mezgarê ew awa wî cemidiye xweş e havînê. Havînê van dera wek mînanî cinet ez demekî berê dîsa hatibûm vira pir xweş dibe havînê. Havîna wî xweş e, havîna wî pir xweş dibe. Hem ava wî, hem şînayiya wî, hem bîhna wî, hem rengê wî, hem tema wî belê. Kengî hatibûyî? Wala ez du sal berê dîsa hatibûme vir ji bo gerê. Berê ser çawa? Havînê hatibûm wê demê xweştir bû. Niha jî xweş e gerçî. Ema hûn zaf giliyê we hene. Wala giliyê me hene. He apo? Belê. Min got zaf gilî dikin hûn. Ew wala pêştî wî çi tune. He? Ew e gilî dikin bê em tengasiyê dane. Maşela tu se hatî sedsaliya xwe eva piçkekî girêdayê gund e jî. Xwarina gund e, ava gund e. Hewa gund e, tema gund e. Me te aciz kir xusirê nenêre. Ewla Xwedê ji te razî be canê te sax be hema. Tamam em pir kêfxweş bûn nasîna te. Canê te sax be we sax bin hema. Tamam xwe baş binêre kulamê apê min kulama zane. Kilamek ji bo xatir. Wala tu kulamekî me re bêjî em ê pir kêfxweş bin. Kilamek ji bo xatir. Bo kilam çi bêjî me? He hema kîjan gotiye te kîjan kulam gotiye. Hayır ez nizam kilam. Wala dibên dibên dengê te xweş e mala te yî. Mema meyro me re bêje hela. Kulama evînî ye. Cano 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 Erê canê min qurbana canê te be wey Ne Xwedê neke bimro de qurbana canê te be wey Erê cano tu canî wey wey Tu gulîka serê daranî wey wey Tu gula nav rezanî wey wey Tu miheba ser dilanî cano wey Herê cano cano wey Herê de cano cano wey Hehî hehî hehî. Saeta te xweş. Yaw mala te ev deng ji min dernayê maşallah dengek te pir xweş e. Te berê dengbêj zaf guhdar dikir. Te besê te berê qet dengbêj guhdar dikirin. Ara te dengbêja ça bû? Herê Cefero re biro derave Herê Cefero derave Goş kerdê te mirine Herê colan yo Hey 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 Saeta te xweş Hecî Abdîn. Belê em sipas dikin dengê te sax be saeta te xweş be dengê te pir xweş bû bi rastî jî ez vê emrê xwe nikarim vî dengî derxim. Eman eman eman. Kerem ke kerem ke bira bêje. Eman eman we gidyano eman we gidyano we gidyano Were xirabo gundo bêsero bêsermiyano hayde Belê temaşevanên hêja bi rastî jî Hecî Abdîn dengekî xweş, dengekî zelal me re stranek got em spasiyê xwe li wî dikin gera xwe didomînin. Merhaba xoş te re. Çawa yî? Merhaba. Me em hatin me got em çikekî te re sohbet bikin ez barim pezê xwe alif didî. Em pêşiyê kurtahî te binasin piştre jî em çikekî te re sohbet bikin. Navê min Mehmet Baqî. Belê. Sodiyê me jî Qereyil. Em li Andak rûtinên. Belê. Em eva 200 sal e Em hatin Andak me got em piçkekî Andak nas bikin. Belê. Tu piçkekî hem behsa xwe me re bike behsa Andak me re bike. Niha yek jî tu Ez barim alifê dewar pez didî, piçkekî behsa wî bike, saet çenda didin, çawa didin. Em em dana sibê. Sihet di nehan de berdidin. Eyne oliv didinê. An dihewînin qasê du sihetan bêhna xwe dide. Em dana êvarê dîsa berdidin. Bermexrebkî dihewînin. Dixine ciyê wî. Jiyana me jî ew ke. Mesela bi giyayê genim hindik em davên once ye. Em gele ciyan tirpanê diçinin. Gele ciyan kêrê diçinin. Hayê dî viya kêr heve em rehet bûne ewil gele zor bû. Birayê xwe re bêjim. Yekî behsa Andak me re bike gundekî xweş dixuyê. Andak anha gundekî anha befre. Befre ewa wî belkî normal e belkî normal jî nabe. Dîmenê dîsa xweş in ez bawerim yanî bi giştî biharê havînê. Zozan e ku tu biharê hatibûyayî ser çem û kaniyê me yanê her hêlî çem û kanî û avê wî heye. Zozan e. Hewayê xwe xweş e. Yanê ciyekî zaf xweş e. Gund pegî zivistanê gundiyê we çi dikin qe? Ça dema we derbas dibe, jiyana we ça dibore? Jiyana me em awha te dî em zivistanê em bi heywanê re mesela yek heywanê hebe îş başqe tune telbey heywanê dike. Êvar êvar em dicivine ba hev Kanalê we seyr dikin. Elhamdulillah dewleyê serê serok kanal zaf çêbûne. Em ewî seyr dikin. Em zaf razî ne. Û jiyana me ew e. Peki piçkekî behsa dîroka Andak me re bikî. Anha dîroka Andak zaf zû da kevne. Tu li van tepan li ku dirênî ew ê kevin derdin. Yanî qeleyê wî hene. Mesela evê hon jî qele ye, evê hon jî qele ye. Ji alê hon de kîlometreyekî av hatiye. Du kîlometre ye heta. Hatiye rakirine serê vî qeleyê. Niha jî kêzînê wî dertên. Ku em dikolin kêzînê avê dertên. Yani gundekî kevn û dîrokî ye ji ber ku em dinihêrin cihê wî ez şikeft hene, tiştên cihên dîrokî hene, kevnare, kevnaşopê dîrokî ye. Yani heta dibin zemanê Urartu da mesela ew ê ku têne van deran pirsa wî dikin, yani tu wext vira vala nebûye. Zaf zû de 700 hezar sal ewil yani em bêjin Êrmenî tê de hebûne. Piştî wî texmînen ku em li diyar û keviran dirênin Êzidî hebûne. Yanî a piştî wî jî Musulman heva 300 sal e Musulman tê de ne. Yanî zemanê ku Êrmenî li memleketê me Peki peki şêniyê wîn çend yanî hejmara wî hejmara mirovan çiqas e çend mal hene? 500 şênî ye. 60 mal e. 60 mal. 60 mal e belê. Û Jiyana me normal derbas Girêdayê Mûşê ne. Ne wisa yan girêdayê navçe. Tîlê ne. Navçeya Tîlê ne. Tîlê ne. Mûşê ne belê. Sınırê Xelatê de yan ha. Hûn nêzî Xelatê ne ez barim ji ber ku qedera 30 kîlometre falan dûrê Têlê ne. 40 kîlometre dûrê Tîlê ne. Xelat nêzî we. Belê. Ja zemanê ewil me xwarinê xwe tiştê xwe em çûn me ji Kelereşê bi piştiyan tanî. Belê belê temaşevanên hêja me vira Sohbeta xwe qedand lê bernama me ger û geş didome em niha tevayî dîsa gund digerin. Spas. Spas ser çavê min bi xêrê Xwedê ser çavê min. Belê temaşevanên hêja bernama me ger û geş gundê Andakê didome. Niha em cem mixtar in. Mixtar kekê mixtar kekê Şikrullah em ê piçikekî ser gund ser şêniyên gund ser jiyana gund kekê Şikrullah ra sohbet bikin. Belê mixtar tu tu dixwazî piçikekî behsa gundê xwe me re bike em hatin gundê we em me xwest em piçikekî gundê we bigerin û temaşevanê xwe jî bidine naskirin gundê we gundekî çawa ye? Ez Şikurla ji Andag muxtarê Andag im. 60 hev 60 malê me hene. Gundê me gundekî kevnar e. Tarîka wî tarîkekî dûr û dirêj e. Yanî tarîkekî ku nayê zanîn çi çax da ava bûye. Eke hebe jî Natiye lêkolînkirin ku heta derê meydanê ka çend sal. Yani hûn nizanin ku dîroka wî kîngê ya. Dîroka wî em nizanin me dîroka wî bizaniya ka çend sal e me za memnûn dibûn em. Û ji wê qasê. Gundê min jî 60 mal e. Ev gundê anê debara ka li ser heywancîlikê ye. Li ser pez e, li ser dewaran e. Pez û dewar jî pere nake. Gêçma gundiyê min jî zor e. Em debara me din jî li ser dexilê ye, ser genimê ye. Em genim dajûn, zevî dajûn li ser wî ye. Li ser wî ye yanê baş Yani ez barim zivistanê piçkekî zehmet e berf dibare zêde berf dikeve li van dere ji ber ku hewa serhedê zehmet e lê ez barim havînê gund e pir gundekî xweş û delal e. Zivistanê zehmetiya welatê serhedê heye yanê li ku dibe bila be zehmetiyekî xwe heye. Piştî wî biharê gundê me xweş e. Em dixwazin miletê me, miletê derva werne biraderê, werne seyrê, werne ewkê em bibînin miletê xwe. Yani bira wek mînanî zozan e jî çi ber ku bajêr dûrtir e hem avê wî hem dîmenê wî jî xweş in. Hem avê wî yê cendandî ye, hem xwezakî wî yê xweş heye. Em dixwazin her kes were biraderê em bibînin. Vira ji bîr nekin. Yani tu dibêjî ji bajaran pir pir xweştir e, pir pir paqijtir e, hewa wî, jiyana wî. Xwarina wî. Peki havînê li vir çi çi dertên? Gulik dertê, tiştên din dertên, siping hene yan jî tiştên çi hene? Kereng dertê, siping dertê, qaşim dertê. Yani tu çi bixwazî tiştê organîk daha da ya yetişmiş dibe yani zaf xweş e. Yani tiştê xweza gişk li van deran çê dibin. Tiştê xweza li van deran giş heye. Navê gundê me jî gundê kevin ku me sekiriye ji kal û bavê xwe Andrîk. Navê wî yê kevin. Andrîk nav ya Andak. Nav ya Andak. Navê xwe Kurdî bûye Andak. Ê baş e. Tiştekî dawî tu me re bêjî heye? Ez zaf spas dikim û me û gundê me û ji li ser navê gundê xwe, halkê xwe. Ê baş e. Em jî spasiyê xwe te dikin. Belê temaşevanên hêja me sohbeta xwe mixtar dawî kir. Niha em gund gundê Andakê digerin gera me didome. Yarro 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 yar mire sekere suro Yarro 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 yar mire sekere suro Enke mire şirino tıvane hemceyeno Enke mire şirino tıvane hemceyeno Yarro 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 Niha em hatin çend hevalê me li vir in. Em ê wan re jî piçikekî ser gund û ser jiyana wan sohbet bikin. Em pêşiyê dixwazin bi hevala Ceylan re piçikekî sohbet bikin. Hevala Ceylan, karî hem behsa xwe me re bikî, piçikekî behsa jiyana gund me re bikî. Ez sêhev zarokê me hene. Li vê mezin bûme niha mala min li vê nîne li gundek başqe me hatime mala bavê xwe. Bûkanê hatî li vir yan? Belê. Hatime zeyî. Ha tu ji vir î bûka gundekî din ê. Belê. Belê rast e. Peki rojê we rojê we gund ça derbas dibin? Rojên jina vî gundî ça derbas dibin anda? Xweş in. Îşê xwe dikin, karê xwe dikin. Bi zivistana di mal de ne. Bahara jî diçine bîriyê, çiyê şîr tînin. Zivistanê jî zêde karê malê dikin. Belê. Ev keçik keçika xweşik navê wî çi ye? Navê Delîla ye. Navê Delîla ye. Oh Delîla xweşik. Binefş em te re ji piçkekî sohbet dikin. Digotin de dengê Binefşê pir xweş e. Binefşê stranekî bêje. Tu me re stranek bêjî Binefş? Tamam ez. Ber devê te tu jî stranê bêjî te kerem ke. Tamam ez bêjim. Tamam. Wa dikin cehd û xebat ji bo azadiya welat. Wa dikin cehd û xebat ji bo azadiya welat. Ta ku em ala rengîn ji Kurda re bikin xelat. Ta ku em ala rengîn Ji Kurda re bikin xelat. Negrî çavreşa min, negrî delaliya min. Negrî çavreşa min lê, negrî delaliya min. Derdalê min nekî bar. Derdalê min nekî bar. Seydayê dil birînim, bi hêrs û dil bixwînim. Seydayê dil birînim, bi hêrs û dil bixwînim. Şev û rojê binalînim, sebra dilê xwe nabînim. Sebra dilê xwe nabînim. Spas Binevş. Saeta te xweş. Bi rastî em gundê we digerin çend kesan niha stran got gundê we hema bi giştî dengê wan ha xweş in yan bi taybetî çi ye? Giştî wer kes e. Yani em çend kesa geriyan çend kesa me re stran goş dengê wan giş xweş bûn dengê te jî pir xweş e destê te devê te deng zimanê te xweş be. Evîn tu me re dixwazî tiştekî bêjî? Ez Tu çi dikî gunda? Nizanim tu behsa xwe bike me re. Karê mal dikim wele çend tên Dar tînin, av tînin. Çend salî emrê te çi ye? 16 salî me. 16 salî. Belê. Tu tu hema 16 salî xwe da vî gundî? Belê. Kêfa te gund te, gund ra te yan? Mezar xweş e kêfa me jî ra tê ji gundê xwe hez dikin. Baş. Belê. Baş e, em spas dikin. Hevala Ceylan spas, spasiya we dikin. Tişt dixwazî me re tiştek bêjî? Ka bêjine çi? Wala hema çi dixwazî tu bêje. Alîkariya diya xwe dikin. Ka çi bikin çi? Karê pez meza dikin, alifan didin, xwarinê çê dikin, zivistane yan jî havînê hûn çi dikin? Havînê çine bîriyê tên. Saz îş Hema gundê ye bêrî ye, îşê malê ye, pez in, dewar in, ez bawerim wisa derbas dibe. He. Peki gund kêfxweş in, gundê we xweş dixuyê? Xweş e. Baş e, spasî xwe we gişka dikim. Belê temaşevanên hêja me sohbeta xwe vira qedand bernama me ger û geş gundê Andakê berdewam dike. Spas xatirê we bê Hadi. Belê temaşevanên hêja bernama me ger û geş didome. Niha em çend ce çend hevalên cîwan in. Em ê wan re hem ser gund hem ser lîstikê gund piçkekî wan re sohbet bikin. Lîstikê gund, kevneşopiyê gund çi ne ew ê me re hem bibêjin hem jî pişt re bilîzin. Em te dest pê bikin. Tu piçkekî behsa xwe bike pişt re jî behsa lîstikê xwe me re bike. Gundê me biharan zaf xweş e. Zivistanê sar e tu dibînî Yê behsa çi kim? Te behsa lîstikekî dikir, te digot em vî lîstikê gunda dilîzin, ew lîstik kîjan lîstik e û ça tê lîst? Ji piçûktînî de em dileyîst niha êdî em kene wî mezin bûne em êdî naleyîzin. Ez jî em jê re dibên qube. Em Qube çend kesan tê lîstik, ça tê lîstik behsa wî me re bike. Qube ewil Du heb grûp tê ew kirin. Du koma du kom tê ew kirin belê. Ew dibin Du kom tê top kirin. Îca di wan hedê koma de du heb patronî kene bû. Du heb ew dikin. Ew her du ew dikin nigê xwe hat bine ser hev. Çika nigê kî ku çû serê ew ew ki kete nigî kete binî ew dikeve berê. Ew kom îca kom top dibe yey dibe dîk. Keve ortê nahêle ewanê dinê xwe bavne ser piştê. Ku hat eger ku hê nehate ser piştê ku lê da ew din dikevne berî. Belê. Lîskekê wisa ne. Hûn ê ez bawer im me re bilîzin jî em ê bibînin. Tu em te nas bikin. Navê min Bayram. Ez ji gundê Andak im. Tu jî dikarî behsa lîstikekî kevn bikî û ez zarokatiya xwe yan jî niha kîjan lîstika dilîzin. Heval behsa xwe bê kir, tu yê behsa kîjan lîstikê me re bikî? Ez ê jî behsa kelka keledoş dikim. Em zaroktî ji dayê hestine, niha jî hê dileyîzin. Kelka keledoş en hindik bi çar heba tê leyîstandin. Ew her çar ak tên bizdinbadim dikin yan nigê xwe. Yeka ku kete binî ew çavê xwe digirin li pêşî, her du din diçine paşî û dest tiliya xwe didinê wê dajon kene bê. Ew diçe ew ê paşî jî dipirse dibe kelka keledoş kî te dajo. Ew jî ku navê wî rast bêje li wê siyarê wî dibe tê. Lê ku navê wî rast nebêje Ew dikeve binî ew din siwar dibe ji we da te wîn wisa yanî. Lîstikê kê wisa ne? Tu? Belê, navê min Mehmet, ez ji Andak im, tev xêr hatin ser çavan re hatine. Mesela bes basa leyîstikê berê kem em şolîvan dileyîzin. Niha jî dileyîzin. Şeş heft heb em top dibin. Qulkekî çêdikin, qulkê normal sanekî kûr. Yekî zirav çêdikin li qarşî wî ser dar tînin, darê dirêj tînin, ji darekî jî biçûk tînin qederê 10 santîma falan. Eka darê datine navê dara biçûk. Lê din ku dûr çê jî sat kevne sirayê. Her kes dara xwe dawije ê ku lê neda ew ku ber dikeve ber dara kat firînê ku dawije li hewan da dibe şolîvan ku nebêje em lê din ku li hewan darê me lê bikeve lê din hetanî ku ji berê derket. Ev lîstik zêdeyî zivistanê têne lîstin yan havînê, biharê? Biharê genelde dilîzin belê. Ê baş e hûn ê niha kîjan qubê me re bilîzin em ê temaşe bikin. Xwaz neyê ji we re qubeyê bilîzin. Ê tamam kîjan lîstika herî xweş kîjan e? Kerka keledoş e qube kîjan ê hûn ê bilîzin? En xweş qube. Tevrezin qube xweş e. Ê tamam em ê binêrin hela ê tamam kîjan we kîjan lîst? Şabê bileyze Ê tamam. Berê temaşevanên hêja me ciwanan re axaftina xwe dawî kir. Em hatine dawiya bernameya xwe jî bernameya me ger û geş Vê beşa xwe de gundê Andakê bû, Mûşê, Andak girêdayê Mûşê ye, gundê Andakê bû. Heya bernameyeke din bimînin nav xêr û xweşiyê de em ê niha bi lîstika cîwanan bernama xwe dayî bikin heya bernameyeke din bimînin xêr û xweşiyê de.